Li kampa Domîz ya penaberên Kurd dê Sûriyê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmokratî Kurdistan Rojava kurseke fêrbûnê û perwerdeyê di derbarê avakirina mirovan de li dar xist. Kursa Yekîtiyê ji bo xwendekarên temenên wan 13 sal ta 14 salî ye û kurs ji bo maweya heyvekî wê berdewam be. Em li vê dê hazir in ji bo dewra mirûnê. Didine zaroka yê 14 salî, 13 salî heta 17 salî jî dimeşê bes niha haliyen em dine yê 13 salî, 14 salî. Keçik in û xort in. Em tênin ev du dewre em didin. Neşatata em didine we her neşatekî 12 neşat hene. Her her dewrekî de em sê neşata didine we. Yanî newek jê tesliyê heye tê de teqrîben. Bes di wê de jî meselen di rojê pêş de wê elimin wê elimin tiştê baş. Meselen çawa jiyana xwe pêk bin, çawa sîqeta wa bi nefsa wa werê. Ke ke talib di demê pêş de wê çi qerarata bidin. Qeraratnê seh. Çawa tewasilê bikin di ehl bi ehla re heke bi kî re bê bi însanê ku bi wan re derbas bin çawa zanibin tewasilê bikin tewasileka rast çawa bihêlin îhtîrama xwe ferd kin ser yê dora xwe çawa werine xuyakirin ke talib ke şagird di vir de û ev di neşat ev di dewre em didin gelekî kêfxweş in û her car dosêkê nû bi ware tên û îşala demê pêş de neşatê pêş de wê serkeftîtir bin heta domahiyê îşala wê serkeftî bê û yanî ya ewil jî me bakire dêwbava me bakire ehlê wanan e. Hemû hatine vê dê a jî keyfa xwe anî û got bila zarokên me werin derbasî vê dewrê bin ji ber ku ji feyda ware ye. Ez sefa heftan im. Ez hatim vê dewrê ji bo ku em kêfxweş bibin em û hevalê xwe û ev dewre gelekî xweş e. Em hêviyê dikin gelek dewre wek vê vebin û gelek xweş in û gelek kêfxweş in em û hevalê xwe di nav hev de ne. Û em tên hîwayetê xwe dibêjin û em û hevalê xwe gişî bi hev re ne û em gelekî kêfxweş in. Nêv 13 ye, sefa hefta me, em hatin vê devrê, em ji xwe re dielimin û em ji xwe re dielimin risma û em gelekî kêfxweş in bi hevalê xwe re. Ez muderbê Mirûnê me li vê de li tê tedrîbê dim kencîne. Bernamecê Mirûnê ji xorta re ye û ji bo apaletî ew me qudret tekeyif li ser Zemata ev werşe werşê Mirûnê 12 werşe ne, çarê mewduî ne û heştê temhîdî ne û xort û keçê me yê Rojava bi hecetê van dewran e. Ev dewre sîstemeke alemî ye. Li Ewropa ser şûlî dikin, li Efrîqya ne, li Amerîkayê, Ustralya wan in. Fe gelek hin mewadi'ê muhim in giring tê de hene. Yek ji wan meselen kê biryarê pêşeroj çawa bike, ez çilo şolî bikim, ez hevala çawa xwedî bikim, ez ê çawa tewasilê bikim bi hevala re malê seytara ser wed'ê xwe, çi cem heye ez bikaribim biguherim. Bernamecekî gelekî xweş e, me hefteyê du roja tên didin wan. Her şêftek 25 in, du şêft cem min 50 in.